Slav hevalno, eme divê dersa xwe de li ser çîrokeke Hollandî bisekinin. Ez ê vê çîrokê wergerînim Kurdî. Arman çi ye? Armanca ew e ku em ê hînê peyvên nû bibin, peyvên Hollandî û em ê lê binêrin ka hevoksaziya Hollandî çawa ye û hevoksaziya Kurdî çawa ye. Em ê yek bi yek li ser bisekinin. Ez ê niha vê tekstê bixwînim. Ev bi Hollandî ye, dûre ez ê Kurdiya wê bixwînim û di dawiyê de jî ez ê yek bi yek wergerînim Kurdî. Hevok bi hevok, peyv bi peyv. Heka hûn amade bin, em dest pê bikin. The nieuwe buurman. Is a nieuwe buurman in de straat. Hij heet Mark en hij komt uit België. Mark is vriendelijk en houdt van tuinieren. Hij heeft een grote tuin met veel bloemen en planten. Elke ochtend gaat Mark naar buiten om zijn tuin water te geven. Op een dag ziet hij zijn buurvrouw, Lisa. Lisa heeft een hond. Hij heet Max. Max rent altijd in de tuin en speelt met de bloemen. Mark vindt Max leuk, maar hij wil niet dat Max zijn bloemen kapot maakt. Daarom praat Mark met Lisa. Goedemorgen, Lisa, zegt Mark. Ik vind Max heel leuk, maar hij speelt met mijn bloemen. Lisa lacht en zegt: Oh, sorry, ik zal ervoor zorgen dat Max niet meer in je tuin komt. Mark en Lisa worden goede vrienden. Soms drinken ze koffie samen en praten over hun tuinen. Max speelt nu in zijn eigen tuin en maakt geen bloemen meer kapot. Evana evji weki tekste le qasek din weki mit de despeki da jgot ame hevok be hevok wergerînin Kurdî. Cîranê nû. Di kolanê de cîranekî nû heye. Navê wî Mark e û ji Belçîkayê ye. Mark hevalekî baş e û ji baxçevaniyê hez dike. Baxçeyekî wî yê mezin ê bi gelek kulîlk û nebatan heye. Her sibe Mark diçe derve ji bo baxçeyê xwe av bide. Rojekî ew cîrana xwe Lîzayê dibîne. Kûçikekî Lîzayê heye. Navê wî Max e. Max tim di baxçe de direve û bi kulîlkan dilîze. Mark ji Max hez dike. Lê ew naxwaze Max kulîlkên wî bişikîne. Ji ber vê yekê Mark bi Lîzayê re diaxive. Mark dibêje: Roj baş, Lîza. Ez bi rastî ji Max hez dikim. Lê ew bi kulîlkê min dilîze. Lîza dikene û dibêje: Ax, bibore. Ez ê li Max miqate bim ku ew êdî neyê nav baxçeyê te. Mark û Lîza dibin hevalên hev ên baş. Carinan ew bi hev re qehweyê vedixwin û qala baxçeyên xwe dikin. Max niha li baxçeyê xwe dilîze û êdî kulîlkan naşikîne. Em niha jî wergera wê bikin, em ê peyv bi peyv li ser vê yekê bisekinin. The nieuwe buurman. Cîranê nû. Evano di Kurdî de em çawa dibêjin? Dibêjin cîranê nû yan jî cîrana nû. Li vê derê the nieuwe buurman, buurman têwa te ya mêrekî, cîranê mêr em bibêjin, ne cîrana jin, lê cîrana mêr. The nieuwe buurman. Cîranê nû. Li vê derê the nieuwe yani têwa te ya nû, ev buurman jî têwa te ya cîran. Lê cîranê nû. Di Kurdî de gavek em vê qertafî pêva dikin, em fehm dikin ku ev cîran nêr e, yani mêr e. Ne wisa? Di Hollandî de jî bi buurman tê fehm kirin. The nieuwe buurman. Heke the nieuwe buurfrau bûye, weçaxê me ê bigota cîrana nû. Em niha wergera hevokan bikin. Is a nieuwe buurman in de straat. Di kolanê de, li vê derê di kolanê de in de straat cîranekî nû heye. A nieuwe buurman. Li vê derê hevalan is têwa te heye. Is a nieuwe buurman têwa te ya cîranekî nû. Heke em hevokeke rast çêkin, em ê bibêjin di kolanê de cîranekî nû heye. Is a nieuwe buurman in de straat. Li vê derê di strat jî, di strat têwa te ya kolanê yan jî kuçeyê,
Ve dere in de strat de kolanê da. Tê wê wateyê. Ön jî li vê derê hevalino ev wateye cîranekî ekî da ye. Yani nebinavkirî. Ev qirtefa me ya nebinavkirî heye. Di Hollandî da jî gava ku dibêjin nieuwe buurman wateye cîranekî nû. Hij heet Mark en hij komt uit België. Hij heet Mark. Navê wî Mark e. Li vê derê hij tê wateye wî. Hij heet Mark. Navê wî. Ev heytin heye di Hollandî de tê wateye binavkirin. Em di Kurdî de em dibêjin navê wî Mark e. Em bi cînavkên kesandinê çê dikin. Lê di Hollandî de lêkereke xwerû heye heytin. Yani tê wateye hekem yek bê wergerîn Kurdî dibe tê wateye binavkirinê. En tê wateye û komt out België. Û ji Belçîkayê ye. Komt out ev out kommen e tê wateye hê ku jê hatiye. Tê wateye komt out België. Ji Belçîkayê ye. Li vê derê em dikarin wiha jî bibêjin ew ji Belçîkayê tê. Ev komt out tê wê wateyê jî lê hekem hevokeke rast em bixwazin çêkin tê wiha bibêjin. Ew ji Belçîkayê ye. Yani ew ji Belçîkayê tê na. Li gorî mantıqê Hollandî rast e. Em nikarin wê wiha wergerin. Em nikarin bibêjin navê Mark e û ji Belçîkayê tê. Ev çê nabe. Divê her zmanek hevalino li gorî mantıqê xwe ava bûye. Ji ber vê yekê em bixwazin hevokekî li gorî Kurdî ava bikin wergerînin yeke li gorî mantıq divê wiha be. Mark is vriendelijk en houdt van tuinieren. Mark hevalekî baş e û ji baxçevaniyê hez dike. Vê derê Mark is vriendelijk. Vriendelijk hevalino yani mirovekî baş, hevalekî baş. Em bibêjin canêrekî baş tê wê wateyê. Lê yekem wergerîn Kurdî em bibêjin Mark hevalekî baş e. Mark is vriendelijk. En houdt van tuinieren. û ji baxçevaniyê hez dike. Li vê derê tuinieren Hollandî de wekî lêker e. Ev lêker di Kurdî de tune. Lêkereke xwerû tune ye. Em gava ku em bibêjin baxçevanî tiştekî din e. Lê baxçevanî kirin ev wê çaxê dibe lêker. Lê di Hollandî de bi piranî lêkerên wiha hene tuinieren. Baxçevanî kirin. Yani karê baxçe kirin tê wê wateyê. Ev ji lêkere hewdinê ye yani hezkirin. Hewdin fan. Hij heeft een grote tuin met veel bloemen en planten. Baxçeyekî wî yê mezin ê bi gelek gulîlk û nebatan heye. Hevalino li vê derê dîsa hij heeft ev lêkere hebinê ye. Divê di Kurdî de heye hatiye dawiyê lê li vê derê di Hollandî de ne wisa. Di Hollandî de lêker her tim piştî kirdeyê tê. Piştî cînavkê tê. Hij heeft. Lê di Kurdî de binêre çûye dawiya hevokê. Baxçeyekî wî yê mezin ê bi gelek gulîlk û nebatan heye. Li vê derê hevalino hij heeft ya wî heye yani ya wî heye een grote tuin baxçeyekî mezin met veel bloemen bi gelek gulîlk yani ji bi gelek gulan en planten û nebatan. Rewek jî dibêjin ji bo nebatan di Kurdî de em dikarin wisa jî bibêjin. Li Hollandayê ji baxçevanî hez dikin bi rastî. Ji gul û çîçekan ji nebatan gelek hez dikin. Di baxçeyê her kesî de ev tişt hene. Her sal bi vê yekê re mijûl dibin. Li vê derê planten tê wateyên nebatan, bloemen gulîlk yan jî gul tê wê wateyê. Elke ochtend gaat Mark naar buiten om zijn tuin water te geven. Elke ochtend her sabah gaat Mark diçe. Li vê derê lêkera xan heye. Mark diçe li gorî kesê yekem li gorî Mark hatiye kişandin. Gaat Mark diçe naar buiten derve. Diçe derve. Om zijn tuin water te geven. Ji bo baxçeyê xwe av bide. Hevalino om û ti tê wateya ji bo. Sein tuin li vê derê jî baxçeyê xwe water te geven. Av bide. Li vê derê water geven tê wateya avdanê. Op een dag ziet hij zijn buurvrouw Lisa.
Rojekê ew cîrana xwe Lîzayê dibîne. Li vê derê opindax tê wateya rojekê. Zît hay ew dibîne zayên bûrfiraw. Cîrana xwe. Lîza. Bûrfiraw tê wateya jina cîran. Em bibêjin jineke. Ji wê re dibêjin bûrfiraw. Heke cîranê mirov mêrek be jê re dibêjin buurman. Lisa heeft een hond. Hij heet Max. Küçükeki Lisa'yı heye. Navê wî Max e. Li vê derê dîsa lêkê re hebinê hatiye bikaranîn. Ev jî tê watê heye. Lisa heeft een hond. Küçükeki Lisa'yı heye. Hond tê watê küçük. Een hond küçükeki. Hij heet Max. Navê wî Max e. Max rent altijd in de tuin en speelt met de bloemen. Max tim de bahçe da dreve, yani dibeze, baz dide, u bi kilîtkan dilize, yani bi gulan dilize. Li vê derê Max rent, ev lêkêra renanê heye, tê watê revînê direvin. Altijd tê watê tim, yani her tim, yani her dem, in de tuin, de bahçe da. In the town. Ev li vê derê diya vê derê jê ev wekî artîkel e. The town. Ji ber ku xuya ye diyar e di hatiye bikaranîn. Heke bibe ön town di baxçeyekî da me bigutan. Li vê derê baxçe diyar e xuya ye. Ji ber vê yekî ji di hatiye bikaranîn. Di Holandî de wisa ye. En spelt li vê derê spêlin tê watê lîstin. Yani jî lêistin. Met de bloemen. Bi gulan. Yani bi kulîlkan. Vê derê met tê watê bi. De bloemen. Li vê derê dîsa tê watê kulîlkan. Pir jimar e. Mark vindt Max leuk. Maar hij wil niet dat Max zijn bloemen kapot maakt. Mark ji Max hez dike. Lê ew naxwaze Max kulîlkên wê bişikîne. Li vê derê Mark vindt Max leuk. Mark ji Max hez dike. Li vê derê leuk heye. Em wergerên Kurdî em bibe jê hez dike. Yani xweş. Max bi Mark xweş xuya dike. Em dikarin wisa jî bibêjin. Lê heke hevokeke rast em wergerîne em ê wiha bibêjin. Mark ji Max hez dike. Wî xweş dibîne. Wî xweş pêşwazî dike. Mar lê hay wil nît ew naxwaze. Hay will niet. Ew naxwaze. Li vê derê lêkêra willê hatiye bikaranîn tê watê xwestinê. Ev neyînî hatiye kirin. Kurdiya wê jî naxwaze. Dat Max sein Blumen kaputt macht. Max kulîlkên wê bişikîne. Li vê derê hevalno em dikarin wiha jî bibêjin. Lê ew naxwaze ku Max kulîlkên wê bişikîne. Em dikarin wiha jî bibêjin. Ev data vê derê tê wateye ku. Wekî gihanekê hatiye bikaranîn. Dat wateyeke din jî dide. Em niha basa wê nekin. Biraz serê tevlihev nebe. Lê di vir de wekî gihanek hatiye bikaranîn. Ji bo bi heva were girêdan hatiye bikaranîn. Li Kurdî da jî em li şûna datê em kuyê bikartînin bi piranî. Dê hin kes dibêjin em çima kuyê bikartînin nizanim çik. Li vê derê bîr kiriye bi rastî divê min li vê derê kuy jî daniye ji bo wateya datê bide. Sein Blumen kulîlkên wî kaputt macht bişikîne. Evano kaputt makin tê watê xirabkirin, şikandin, hilweşandin. Lê hekem hevokê li gorî mantiqê Kurdî em wergerîn em ê bi vî awayî bibêjin. Em dikarin wiha jî bibêjin lê ev ne ji serî ser li gorî mantiqe. Kulîlkên wî hilweşînin. Ev wateyeke din dide. Yani hilweşandin hinekî cuda ye. Dema ku avahiya keve mirov hilweşîne. Ew cuda ye. Lê li vê derê di wateya şikandinê de hatiye bikaranîn. Kaputt makin. Makin tê wateya kirinê. Kaputt makin. Xirabkirin. Darom prat Mark met Lisa. Ji ber vê yekê darom tê wateya ji ber vê yekê prat li vê derê diaxive met Lisa. Bi Lisa'ya ra. Bi ra. Ev meta vê derê jî tê wateya bi ra.
Goedemorgen, Lisa, zegt Mark. Mark dibêje, zegt Mark, roj baş, Lisa. Voilà, goedemorgen, dewate roj baş. Ik vind Max heel leuk, maar hij speelt met mijn bloemen. Ez berastî Max hez dikim. Ik vind Max heel leuk. Hekem wergerên Kurdî li vê derê dîsa me gava din ji got leuk dewate xweş. Lê ez kûçikê te xweş dibînim, em nabêjin. Kêfem ji kûçikê te re tê em dikarin bibêjin. Ez ji kûçikê te hez dikim em dikarin bibêjin. Li gorî mantıqê Kurdî divê em wiha bibêjin. Ez bi rastî ji Max hez dikim. Ik find Max heel leuk. Heel dewate pir. Ez bi rastî ji Max pir hez dikim. Divê me li vê derê jî pir jî binivîsiya lê min ji bîr kiriye biborin. Mar lê hay speelt ew bi kulîrkê ew dilîze met mein Blumen bi kulîrkên min. Lisa lacht en zegt. Lisa dikene û dibêje ev lêkera laxinê ye dêwate kenîn. Zexin li vê derê heye ew jî dêwate gotinê. Lisa lacht en zegt. Lisa dikene û dibêje. Oh, sorry. Ach, bibore. Ik zal ervoor zorgen. Ez ê li Max mikatebim dat ku Max niet meer in je tuin komt. Ew êdî neyê nav baxçeyê te. Niet meer êdî neyê. Yani zêde neyê. Ew êdî hew were. Tevê watê. In je tuin komt. Nav baxçeyê te. Je tuin baxçeyê te. Tevê watê. Li vê derê lêkera kommenê jî heye. Hatin li vê derê hatiye neyînî kirin. Niet meer in je tuin komt. Ev komt ya Max e. Li gorî Max hatiye kişandin. Li vê derê hevalê tiştekî dinê giring heye divê ez bibêjim. Ik zal ervoor zorgen. Li vê derê ervoor zorgen tê wateya em bibêjin pêkanîna tiştekî. Pêra mijûlbûn yan jî mikatebûn. Mark en Lisa worden goede vrienden. Evel ev ya dawiye ye, ev rûpela dawiye ye. Mark û Lisa dibin hevalên hev ên baş. Li vê derê goede vrienden hevalên hev ên baş. Li vê derê worden jî tê wateya bûnê. Ew dibin. Kê dibin? Mark en Lisa. Mark û Lisa dibin. Li vê derê worden dibin. Goede vrienden hevalên hev ên baş. Li vê derê goede tê wateya baş. Soms drinken ze koffie samen. Carnan ew bi hev re qehweyê vedixwin. Li vê derê soms tê wateya carnan drinken ze koffie ew bi hev re qehweyê vedixwin. Li vê derê drinken tê wateya vexwarinê. En praten over hun tuinen. û qala baxçeyê xwe dikin. Yani jî em dikarin derbarê baxçeyê xwe de diaxivin. Em dikarin wisa jî wergerînin. Hevalû ziman bi rastî berfireh e. Lê armancaya we ku mirov wateyê bide. Mirov dikare carna lêkeran biguherîne. Şûna lêk li vê derê mesela me çi gotiye? Qala baxçeyên xwe dikin. Em dikarin bibêjin ew derbarê baxçeyê xwe de diaxivin jî. Lê ya giring ev e wekî min got em wateyê bidin. Me wateya daye vê hevokê? Yan na. Ne şert e ku mirov peyv bi peyv yek bi yek wergerîne. Ji xwe tiştekî wisa ji tune ye. Ya giring ev e ku li gorî mantiqê ziman be. Hem mirov zimanê wan biparêze hem jî zimanê xwe biparêze. Ji bo heman wateyê bide. Max spielt nu in sein eigen tuin. Max niha li baxçeyê xwe dileyîze. Yani sein eigen tuin a rastî. Baxçeyê xwe em bibêjin. En maakt geen bloemen meer kaput. Êdî kulîrkan naşikîne. Li vê derê geen wateya neyînî dide. Di Kurdî de em dibêjin naşikîne. Ew jî dibêjin geen bloemen meer kapot. Me gava din got kapot makin tê wateya hilweşandinê, xirabkirinê, şikandinê. Hevala em hatin dawiya dersa xwe ji kerema xwe eke hûn heta vê derê hatibin ve temaşe kiribe. Videoyu beacibînin heke persên we hebin hûn dikarin bipirsin.
ji kerema xwe lînkê kopî bikin û di hesabên xwe yên sosyal medyayê de parve bikin. Ev ji bo pêşketina kanalê girîng e bi rastî. Algoritma YouTubeê mixabin li ser vê yekê hatiye avakirin. Çi qas acibandin hebe ew qas vîdyoyan derdixe pêş. Ji ber vê ji kerema xwe biacibînin. Heta dersekê din bimînin di xweşiyê de.